Em dixwazin gora Şakiro bibin agiriyê. Bi taybetî em bikartînin ji ber ku hemû Kurd vê yekê dixwazin. Lê bar dikeve ser milê rêberên Kurdan. Yek ji wan jî mebûsê agiriyê niha Sirri Sakik çû ser gora dengbêj Şakiro û got em ê gora wî bibin agiriyê, bibin Bazîdê. Şaredariya Bazîdê biryar daye ku gora dengbêj Şakiro bîne Bazîdê. Demek berê ji İzmîrê gora Eyşeşanê birin Amedê, birin bajarê wê. û anha heq dike ku dengbêj Şakiro gora wî jî ne li İzmîrê lê li bajarê wî be. Em pêşî guh birin Sirri Sakika wî çi gotiye, paşê em li birin. Şakiro azîzê Kurda ye, Şakiro dengekî pir mezin e. Şakiro şahê dengbêja ye. Şakiro li İzmîrê jiyana xwe dayî, em dixwazin eger malbat destûrê bide, em di mezerê Şakiro helînin bibin bajarê Agiriyê. Di bajarê Agiriyê şaredariya me dixwaze wê derê meydanekî pir mezin çê bike. Navê Şakiro bide ser wê meydanê. Wê derê dengbêj bên, wê derê tev stranê mezin ji bo azadiyê, ji bo biratiyê mezin bibe. O em ji malbatê dixwazin destûr bidin, em kekê Şakiro ji bira helînin bibin bajarê Agiriyê. Belê wekî Sirri Sakik jî dibêje ew anha ketine nava hewldanan wisa dixuye ku di demekî Kurd de wê gora Şakiro bibin Bazîdê. Ev yek ji alî nirxên neteweyî ve tiştekî gelekî mühîm e. Piştî vê mühîmiyê em çend agahiyan jî li ser Şakiro bidin. Şakiro li gor qeydên fermî 1936 de li Elajgira Agiriyê hatiye dinyayê. Lê tê gotin ku ev qeyda fermî şaş e 1931 de hatiye dinyayê. Di destpêka 1905 de navdar dibe, di wê ciwaniya xwe de bi kilamên xwe navdar dibe û heta anha û ji anha pê de jî wê li nav Kurdan navdar be. 1960 de bar dikin diçin Edeneyê. Piştî 6 salan dîsa bar dike ve dikere Mûşê, mala wî li Mûşê ye. Heta kengê heta 1991 di destpêka notî de gelek gundên Kurdan hatin valakirin, gelek Kurd ji gundan koçî metropolan bûn. Dengbêj Şakiro jî wê salê di sala 1991 de mala xwe dibe Enqereyê. Li wir encaq dikare 2 salan îdare bike û ji wir diçe İzmîrê 1993. 1993 de bar dike İzmîrê. Mixabin 3 salan dikare li wir bijî 1996 de canê xwe ji dest de û cenazeyê wî li goristana Altındağ a İzmîrê tê definkirin. Anha Kurd dixwazin cenazeyê wî bibin bajarê wî û em hêvî dikin di kurtedemê de ev yek wê çê bibe.